Rejîmê faşîsta Erdogan û hevkarên wî êrîşên li dijî mirovahî û li ser gerîlana Kurdistanê parasvanê Rojhilata Navîn tê kirin. Ji bo perovajiya ciwanên Kurd, Ereb, Suryan û hemû ciwanên Enteranosyala Nesib nefes bi nefes canê xwe didin. Eger gerîla HPG û YJA Star ji bo pirovaja me bûna bendeke eger ji bo paristina Kurdistanê li beramberî her cureyên êrîşan. Em jî weke jinên ciwan erkên tolhildana şehîd Baz, Helbest, Delalan hildigirin ser milê xwe. Beramberî dewleta Tirk a faşîsta a û hevkariyên wê heye nefesa xwe ya dawî şer bikin, têkoşîn bikin û tola şehîdên xwe hilînin. Li ser wan careke din soza berxwedana û tolhildanê didin. Bijî berxwedana gerîla, bimire dagirkerî û îxanet. Jin jiyana azadî, tolhildan, tolhildan, întîqam, întîqam. Întîqam, întîqam. Jin jiyana.